Grupên çekdar di binpêkirinên xwe de li gund û bajarê Efrînê berdewam in û duh welatiyekî Kurd piştî rasê eşkenceyê hat û malbata wî $1000 Amerîkî ji wan grupana pêşkêş kirin, serbest hate berdan. Ji derekî taybet ji Arkêra ragihand ku duh roja yekşemê Grupa Elşerqî welatiyekî Kurdiyê bi navê Ehmed Sîdo ji mala wî li taxa Zîdiyê revandin û beref taxa otostradê birin û li wir dana bin lêdan û eşkenceyê û li hember serbestberdana wî $4000 Amerîkî ji malbata wî xwestin. Ji dera taybet her wiha balkişand serwiyekê û got ji ber ku malbata Ehmed Sîdo nikarîn $4000 Amerîkî bidin çekdarên Elşerqiyê, wan çekdaran pere daxistin $1000 û piştî peydakirina $1000 Amerîkî, Grupa Elşerqî welatiyê bi navê Ehmed Sîdo serbest berdan. Wek dibîne ku taybet ji bo arkê hatiye, diyar dibe ku Ehmed Sîdo rasê lêdaneke bihêz ji aliyê wan grupan ve hatiye. Beriya demekî jî Mihemed İbrahîm ji gundê Xelîlanka rasê lêdan û eşkenceyê ji aliyê Grupa Ferhat Egêdî ya Ser Sultan Murad ve hatibû û ji ber lêdan û eşkenceyê niha di rewşeke xerab de dijî. Ev kiryarên ku grupên çekdar pê radibin bûye cihê nerazîbûna xelkê Efrînê û banga wan herdem ew e ku çekdar ji Efrînê werin derxistin.